رومانوس û yek ji mezintirîn nivîskarê cîhanê Yaşar Kemal piştî koça xwe ya bi 3 salan bi hêz û bandora pênûsa xwe ve tê bibîranîn. Nivîskarê ku xwedîdahan roman û pirtûkên corên din ên wêjeyê ye li Stenbolê bi beşdariyek qelebeliq hate bibîranîn. Beşdaran qîmeta wî bi behayê zêr nîşandan. Biz sanata ve kültüre yapıyoruz o. Em qîmeteke girîng didin çand û hunerê. Yaşar Kemal jî sergovendê vê qîmetê ye. Me navê vê navendê jê kir Yaşar Kemal. Yaşar Kemal kevneşopî û çanda Anadolê ye. Heke em karibin wî fehm bikin, em hewceyê tu lêgerînên din ên ji derva nabin. Hiç ihtiyacımız yok biliyor musun? Bername li navenda çandê ya ku bi navê Yaşar Kemal hatiye avakirin li dar ket. Gelek kesên naskirî, nûser û akademisyen jî beşdarî bîranînê bûn. Peykerê Yaşar Kemal ê ji Şimayê ku di nava koleksiyona Madame Tussauds'da cî digre jî pêşwaziya xelkê kir. Yaşar Kemal bu ülkenin... Yaşar Kemal dilê vî welatî ye. Ji bo me hemûyan dengê bîr û hafizayê ye. Dema navê wî dibihîzim, hestiyariyên aydê mirov têne bîra min. Ew mertala li ber neheqiyan e. Yaşar Kemal Tirkiye bixwe ye. Tu yî ezim ew ciwanên hêjan e. Gençler demek, değil mi? Wekfa Yaşar Kemal jî pêşengeheke posteran li salona bîranînê vekir. Kitêbên wî, gotar û vecîzeyên wî û gelek demên jiyana wî jî pê re hatin nîşandan. Hevjîna Kemal jî li virbû û behsa meznahiya pênûsa wî kir. Yaşar Kemal gerçekten olağanüstü bir insandı. Bi rastî Yaşar Kemal kesekî cihê rêz û hurmetê ye. Ew bi rastî dilekî mezin bû, dil û aqil li kêleka hev bû. Yaşar Kemal wendahiyeke mezin e. Lê tevî vê yekê wî fikir, bîr û baweriyên me zengîn kir. Söyledikleriyle, değerleriyle, tuttuğu yolla hep zenginleşiyoruz. Yazarımız yerel Di panela ku li ser edebiyata wî hate li darxistin de jî hostetiya wî bi pirqolî hate nirxandin. Yaşar Kemalê ku riya wî ji Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye, weke mehengê wêjeya gelerî ya Tirkiyê tê pênasekirin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.